Ez jî wek mamosteyekî wargeha Şehîd Rostem Cûdî mamosta Bêrîvan. Ji ber ku em dizanin ku di dehî vê mehê de hilbijartinekî li Başûrê Kurdistanê li Başûr, meşê Başûr em bêjin tê kirin. Ji bo wê jî tevayê gel êdî yanî bêje beşekî mezin baykot dike. Naxwaze biçe ser sindoqan. Ji ber vê jî ev helwestekî şaş e yanî li gorî me. Em dixwazin vê bangawaziyê bikîn. Ew gelê ku bixwaze sîstem were guhartin, em bêjin jiyaneke nû were afirandin yan jî şêwazên jiyanê yên nû bên çêkirin, destkeftên nû werin destxistin. Ji bo wê jî em dibêjin bila gel here ser sindoqan. Ji ber ku ev sîstema ku heta niha hatî meşandin sîstemekî em bêjin di berjewendiyên gel de tam nebûye bersiv. Yanî em bêjin ji bo gelê xwe nebûye bersiv, nekariye em bêjin di aliyê aborî de, di aliyê siyasî de, di aliyê manewî de bikaribe gelê xwe têr bike. Ji ber wê çendê jî yanî hilbijartin tiştekî pir girîng e di civakê de. Ji ber ku civak bikaribe îrada xwe bikar bîne. Pêwîst e di hilbijartinê de dengê xwe bikar bîne, bikaribe em bêjin rêjeya dengê xwe bilind bike ji bo ku bikaribe sazûmaniyeke nû ava bike yan jî ew kesên ku werin ser em bêjin rê beşeke rêxistiniyê civakî wekî sîstem. Niha gelek partiyên ku di rêzê de em bêjin yê ku dixwazin tevlî vê seçimê bibin yan jî gelê ku dixwaze tevl bibe heye. Ji bo wê kesê ku yanî bikaribe vê sîstemê rêve bibe em dibînin em bi çavê xwe dibînin kesên ku karin nekarine sîstemê rêve bibin niha bi şêweyekî pir berfireh dagirkeriyê li ser em bêjin Başûrê Kurdistanê de ferz kirine. Yanî ev dagirkerî ez dibêjim bi vê seçimê re jî wê hinekê rûyê wê diyar bibe. Ji ber wê jî eger şêwazê vê seçimê were guhartin, helwesta gel were nîşakirin yan jî çûyîna ser sindoqa hîn zêdetir bibe, bikaribin vê sîstemê de guhartin were çêkirin, ez dibêjim wê hinekê dagirkerî jî were ewkirin yanî astengkirin ya encamekî jî were girtin. Ji ber ku mebesta Tirkiye jî di vê derê de ew e ku bi rêya hinek partiyên başûr, bi rêya hinek rêkxistinên cuda yan jî bi rêya em bêjin aliyê Tirkmen dixwaze çi bike, piştgirî bide em bêjin şêwazê rêkxistinî bi vî awayî di hilbijartinê de gavekî berfirehtir bavêje. Ji bo wê jî ez dibêjim divê gel di vî alî de şiyar be yanî bikaribe weke encam helwesta xwe ya ji bo avakirina civakeke nû, ji bo rêbazeke nû jî bikaribe dengê xwe bikar bîne. Ji bo wê jî em piştgirî didin gel ku weke ji ber ku her kesê ku li derve be di em bijin di welat derveyî welat de kartê we yên karanîna hilbijartinê hebe, em hêvîdar in ku her kes bi vê bangawaziyê ku bikaribe dengê xwe ji bo sîstema nû yê ku bikaribe li ser vê sîstemê cih bigire, bikaribe dengê xwe bide wî. Ji ber ku ev hilbijartinên ku tên kirin niha li Şingalê jî piştî ew fermanên ku hatîn kirin, yanî em bêjin piştî ev vê dawiyê DAIŞ'a ku êriş kirî û bi dewleta Tirk û giştî dagirkeriya ku hatî kirin û êşa ku hatî kişandin, ji bo ku rêbazeke nû ji wî gelê re jî were dîtin, em bêjin rêkxistineke nû ji bo wî gelî bikare bibe bersiv, bikare wî ji wê fermanê em bêjin hinekê yanî hem xilasiya wê çê bike hem jî bikaribe ji birînên wê re bibe derman, em bêjin weke piştgirîdayîna em bêjin ji bo wê bikê. Dikare dengê xwe ji bo padê kar bîne, bikaribe rêkxistineke nû, jiyaneke nû jî eger yanî di wê demê de em bêjin bikaribe jê re bibe bersiv, dikare dengê xwe ji wê re kar bîne, weke piştgirî bide. Ji bo vê jî yanî me xwest vê bêjin yanî wek mamosta em jî di wê baweriyê de ne ku gelê me yê Başûr wê di deyê heyvê de bikaribe encamnameyekî wisa diyar bike ku li dijî sîstema ku heyî bikare bersiveke nû ji bo Başûrê Kurdistanê bi giştî yanî bi taybet ji bo Başûrê Kurdistanê ji bo gelê Kurd bibe encamekî pir baş ku bi şêwazê yekgirtin û serkeftineke nû di Kurdistanê de bê avakirin. Di Başûr de, Başûrê Kurdistanê de dengdan heye, hilbijartin heye. Gelê me vê demên Nêzîk de dehî meha 10 wê biçe hilbijartinê ser sandiqan. Ew gel wê tayîna xwe diyar bikin. Re'ya xwe diyar bikin ka kî dikare wê miletî rêve bibe û wê ji bo pêşeroja wan berhemekî bide, faydeyekî bide an sûdekî bide wê gelî wê hilbijêrin. Feqet min dibîne vê dê de hinekê wek boykot derdikeve pêş, wek em naçine ser sandiqan. Ev xeteriyek e, çimkî her gelek re'ya xwe kar bîne baştir e kar neyîne. Belkî hîviya wî miletî şikestî ye, ew îqtidara heta niha bi navê demokrasiyê gelek neheqî gel kirine, ji daxwaziyên wan re nebîne bersiv, harîkariyê wan pêk neanîne, bargiraniya wî miletî, berpirsyartiyê parastina wî miletî pêk neanîne. Ma mirov para heqî jî dide wî gel. Ama ya rast ne boykotkirine, a rast dengdana. Muheqeq mov dest biguhere wê faydê xwe hebe. Heta niha PDK bû YNK îqtîdar bûn nebûn bersiva wî gelî bila biguherin. Reya her miletekî kî ye, kî dixwaze a demokrasî ew e yanî rêgezên demokrasiyê ew in, pîvan demokrasiyê ew in. Hene bila biceribînin, ceribandinan de tu ca mirov xusar nabe. Îlla guhertin bi xwe re guhertinê nû jî tîne, pêşketinê jî tîne. Çimkî îqtîdar ne kursî ne milkê tu kesî ye. Kîjan partiya çend xwe demokrasiyê derxîne jî eke gel hişyar nebe, gel xwedan wijdan nebe, gel zana nebe ew îqtîdar êk du demê du ê sê êdî berv bi Berjewendiyê xwe ve diçe, pişta xwe dide gel, agarî gelê xwe namîne, muheqeq pîvanên demokrasiyê winda dike. Her tiştekî bi xwe rewa dibîne êdî. Niha rêveberiya Başûr we ye, wesê lê hatiye. Çimkî gelê Başûr rastî jî gele êş kêşandine di meha penaberiyê de, di şoreşê de. Bîra min de emrê min yek du yên 51 du salî ye jî ema sê ca penaber bîne û gelek bedelên giran dane. Heqê wî miletê heye bi şêweyekî herî demokrasî li gorî dilê wî miletî bê rêvebirin. Heta niha hîviyên wî miletî yên pdk nebiye bersivan. Pdk bîne wek malbatî êdî gel berê xwe dane dijminê xwe piştî xwe daye gelê xwe. Ê wê çawa çêbibe? Eger îqtîdarek hîviya wî ji miletê wî nebe, baweriya wî ji miletê wî nebe, ew îqtîdar nikare wî miletî rê vebe. Halê hazir niha rewşa pdk û Yekitî hatiye wê rewşê. Ema hîn gelê Yekitiyê demokrattir e, miletê derdora wî hinkê cesarettir, rewşenbîrtir dikare vê xwe vê rewşê de derxîne. Ema ên ku derdora pdk ê carî Ti mafê wî û heta yê fikirînê jî nîne. Heta wek ew milet malê wî, milkê wî çavek wisa îqtidar ji rû da miletî temaşe kirin. Em dibînin rewşa me welat hemî hatiye dagirkirin. Kî baxive bête welatê min hatiye dagirkirin ew jî gunehbar e. Digirin têxine jûr ve. Kes nikare rexneyekê bike, kes nikare rastiyekê biparêze. Rewş hatiye vî alî. Dengên azad, dengên cesaret niha derdikevin, Bahdînan derdikevin, li Hewlêrê derdikevin, di Başûr de derdikevin ema ev tenê têra nake gelek derdor bi dengdanê ve cesareta xwe kar bîne, biçin ser sandiqan her kesek bi awayekî azad. Bê bandor, bê zext dengê xwe kar bîne. Reya wî em neşê diyar bike. Her kesekî wijdana wî diyar e ama wê dê de mesela partiyên dîtir wek koalîsyon hene, îslamî hene, dîsa yekitî heye, dîsa ên dîtir hene, newayê nû heye, di milê Êzîdxanê de padi heye. Muheqeq lazim e kî bizanibe wê bibe bersiva vê gelî û dengê xwe bide tu. Diyar e jî ew ên îqtîdar heta niha mesela du endamên êzidî hebûn, parlamenter bûn, meclisê bûn berjewendiyê xwe, meaşê xwe wê de te tiştek bi wî gelî nehêla. Nekir, tiştek nekir. Ew milet hemî bi qirkirinê re rû bi rû ma tenê temaşe kirin. Bi giriyekê û bi xwe hinekê qehrandinê ve û bi çend gotinan ve bûna bi bersiva milet tenê wê dê demagojî ye û xwe xwe dane naskirine ne gelê xwe. Hin parlamenterê wan ew kirin rolê mexdûriyetê leyîstin a niha jî ê ku ew milet parastî dijî wî ne. Çima? Çimkî dîvkê hinekan dane yan yê wek wan bifikirin yan jî mafê wan yê îqtîdarê an jî yê erkgirtinê nîne. Ji ber wê yekê bila gelê Başûr şûna protestokirinê an boyqotkirinê neçûne ser sandiqan bila biçin dengê xwe li gorî wijdana xwe kar bînin. Ê ku kê xizmeta wan nehê, nikarî wî miletî rêve bibe, nikarî wî miletî biparêze, nikarî bibe bersiva wî miletî, daxwaziyên wî gelî bila bila jê re dersek be û dersekî baş ser sandiqan bidene. Banga min ev e ji bo miletê me ê Başûr.